Bismillahirrahmanirrahim. Gelî tamaşavana ezîro behsa carê bikim li ser carê rokî em cîkî bûn camerekî behsekî wisa xweş hikayekî got li ser wî de derbas bîye. Heqîqeten pir tişkî xweş e, pir tişkî ku me pê dikene jî û me pê difikire jî şaxêra vê hikayeyê godarîkin pir dirêj nîne yanî li ser wî de derbas bîye. Îca beriya ku hikayê bêje wisa em rûniştî bûn behsa cigarê kirin çend heba jê cigarê dikişe ez cigarê nakişînim mesela. Îca gotim wela cigare pîs e, Qur'an cigare yanî zirarê de timamî vücuda merva bi axlebî boğaza merva kezeba spî mîda merva vesaîre kanser li însan çêdibe û di malê de jî gelekî eşyayê meriv ji dûmana cigarê zer dibin, pîs dibin. Mesela perdê malê pîs dibin. Yani huzur nade merva cigare û maddiyat pir mezin jî li vê cigarê diçe mesela. Îca zilamkî xeber da ku hereka bi tiştekî jar bêjim em hem şixur bikenin em hem serê bifikirin ew ê camerê got wela ez cigarê nakişînim. Got pîreka min cigarê dikişîne got ez dikim nakim dev jê bernade. Ya got wallah billah got dûrma min xweş e di cihê elektrîkê da tekê da di şolê got ez îşe arîza dinerim ku arîza çêdibim ez çim li wan arîza dinerim şefê wê derê bû. Ya got ez pîreka didim heyra hirme çiqa pere cigarê diçe ez sê qatiyê bidim te çi dikî jê bike? Ya vê cigarê nekişîne got mikir nekirin pê inkar bû. Ya got heyra gelî cemaetê qusûr nenin bi Qur'an got bînc jê tê. Bînc devê tê got yani êk cigarê dikişîne bînc devê wan tê. Neyse got bira ez nelmalim ez tê malê bêriya xanima got dikim etêm kêleka rûnê ber xwarinê bînc devê tê. Em ê varê mecbûr dikevin nav ciya bînc jê tê. Ez pişta xwe dimêkê bînc jê tê. Berê xwe dimêkê bînc jê tê. Ya got eyb eger hiç cemaetê ez tişkî bêjim ku Qur'an cana dixwazim xanima û pay çikim bînc jê tê got. Welhasil got yani abiya we axirê got bevra derbas dikin. Tabii ca ê ku zilam bikişîne pîreka wî jî wî ezabî dikişîne mesela vesaîre got ve xwe dibînin. Îca got rojiya Remezanê got me fitariya kiriye em li daîrê ne em de belkî telefon were cîna arîza marîza bin em men arîza wan çekin wela got telefon nêxist mirakerekî pîrekî ye ya got arîza me heye û çimana here min got mêwerin kat bêje vesaîre got neyse navnîşan adresê da filan dere got galî ra hevala min rabin her. Got me çaya xwar piştî fitarî em rabûn. Em rabûn çûn ku way waw zilam û pîrek kîro derin me texmîn kir me got wela hebetine be evin em çûn nêzî wan got me bala da zilam ku gomnekî wî tev qul biye got me dilê xwe de got Qur'an viya cigarê dikişîn ev kê tev cigarê qul biye vî gomnekê anî got min têlê da destê zilam têlkî got ketibe erdê têla topraqê ye me têla xur jî birê rasî got me da destê got got kaşke bira dûz ve here yani got çû got wela texmînin dengê min naçêkê got me jinkera wî ra got viya zilamê te got wela zilamê min e. Got heyra ana hurmetina esen bazakî bikin got bazara çi wîl mikureke me got ka bisekin esen bazakî bikin Qur'an zilamê te cigarê dikişîne û Qur'an bînc devî tê vazaf nêzî bînc devî tê û pîreka min jî cigarê dikişîne Qur'an bînc jê tê. Îca te bi xebera me bikî ez ji jina xwe berdim û bira mêrî te jî te berde û li gora İslamê çar mew dar û ku qediya em ê gazî melekin bira tel min markin jina min jî li mêrê te markin. Li civatê ji me re dibêje Xwedê zanîne. Ew emeklî jî bîye ew emeklî jî bîye wela got dengê çimena çû mêrek dengê çû mêrek hat xeydan hût filan bêvan serê Qur'an got bisekin çi dibêjî ama bu Qur'anê babana bira tev şahid bin bu Qur'anê jina min jina te xweşiktir e law. Ez jina xwe didim te law hey tu pê neqayîdî law tu feqîr belengazî eva cinê te da bêyliye tîpa te da bêyliye law wele xaniyê min heye xaniyê min ê bikirê hene ersê me hene tiştê me hene dûrma min xweş ez mêzam çiqa pere didim jina xwe dide tev ilac milac eva makyaja xwe de law ez jina xwe didim te hey tu pê neqayîdî law jina te cigarê nakişîne ez cigarê em her du ji hev re û tu jina min ji hev re law yanî. Îca
Yani mesela sen ki hani gome haneki vacı kire falan hakikaten go hanek manak ayrı go bu hani go ek cahaydık şimdi ezet de hoji de zarki hoji de havala pidek be de zlam yok zlam be de pidek hoji tşeki por pis yani. İca hakikaten ilo dünyada tıp por peştaçiye tıp jide beceki cahare insanlara zarare. Vakitini ali dini daji israfe harame naha vücuda me Xuda Teala amaneti mekiriye. Amaneti mekiriye debe vücude sahip derkeve. Xuda Teala de sureti Bakara'da ayeta 109 da vaad beje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tulqu bi eydikum ile tehlüketi. Debe deste xu, canê xu, vücuda xu bi destê xu navêjin talûkê. Aval gorî vê ayetek mer cixarê bikişînin heram e. Em cixarê dikişînin em zirarê didin vücuda xu. û Xuda Teala di suretekî din da sureti Araf da wiha emrî ferman dike yani. Ayeta 31 da dibe ki Bismillahirrahmanirrahim ve kulû veşrebû ve la tusrifû innehu la yuhibbul musrifin. Bakın ama israf nekin. Ava cigara dibe israf jî. Faket ki cigara bebine çıxa perebe em tînin dikişînin rokiye. Yaxut tenek insanane dehaba dikişînin. Valla insanê ki ez wî nas dikim, insan ki ez wî nas dikim, royê 4-5 paket cigara dikişîne. Belki ev sahi pir bin jî yani ya xêre ji bûna Xwedê 4-5 paket cigara dike dinyakî pere, mehkê dike dinyakî pere, salkê dike dinyakî pere. Yani çima mesela ma vê ketînin serê xwe. û wekî de jî li gora îstatîstîkê dünyayê gelê temaşevana di dünyayê da di salê da 8 milyon û nîv însan ji bo ku cigara kişandine nexweşî li wan dikeve û ji bûnê dimirin. Ji van 8 milyon û nîv ki êk cigarê nakişînin ku dibên pasîv îçî cî. Yani mesela çiye civatê xwe dikişîne ew jî zirar dîtiye. Em bêjin ketiye taksî ve here cîkî sê taksîda cigarê dikişînin zivistanê ew duman tevte dikeve devî ew ji wan bêtir zerarê dibîne yanî. Îca em zerarê didin xwe jî em didin xelkê jî yanî. Çi heqê me bile heye yanî. Li Tirkiye di rokê da 300 însan ji cigarê dimirin mesela nexweşîna cigarê. Di dünyayê da di deqekê ku 6 saniyeyê 15 însan ji sebeba cigarê dimirin yanî. Çi heqê me heye mesela. Îca dinyakê mesref jî dertê paşî emirê wan nexweş dikevin, wan davên xestexana. Yani perişan dibin, zayıf dibin. Yani bir hale. Yani insana ki Xwedê rehma xwe lê bike mesela, çend seberê zû ji cigarê rehmet kir mesela. Bu çermû hestî mesela nedad naskirin hani gelek ê wisa hene mesela hani. Îca yani temaşavana hayat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibêje ki di tiştene insan ra pir bi qedr û qîmetin fakat maalesef insan qedrê wan her du tişta nizane. Yek jî sağlıka insana ye ku em zirar didin canê xwe ê diya jî waqît. Em vî wextê xwe boş derbas dikin û em sağlıka xwe jî em önemê nadin yani. Çi heqê me heye mesela hani. Vallahi yani hinek insan hene pir bakımlı ne di taksiya xwe da dayî cigarê nakişînin qenc û xweş dike mesela. Binê dewletê dinya jî Tirkiye jî dilê nerê sal bi sal ciyek wê cigarê lê wêre kişandinê teng dikin mesela. Divê li vê derê nakişandin mesela mala yasak e, otobüs da yasak e, efendim di taksiya da yasak e û li mekteba yasak e vesaire camiye yasak kirine hani çünkü toplum li derê pirin zirar didin wan. Wekî de jî insanê me cigarê dikişîne İzmarîta xwe davê erdê ew îzmarît di dünyayê da dibe zarar. Yek nîne di do ne sê ne 8 milyar însan li dünyayê nîvî cigarê bikişîne nîvî hema royê yek heptî babije dike 4 milyar
خودکا جغاری 4 milyar paket ku davê derva avana dibin zarar, avana dikevin ciya, avana di denizê da jî dibin zirar, di çema da jî dibin zirar, watêk baran tê vana çin dikevin devê wan mazgala wan loğara nailin ku av hara xwarê mesela zirar e, zirar e, zirar e. Îca gelê temaşebana min şex bidin serê xwe, rokî berî rokî em dev vê cixarê berdin, em min bidin sağlıka xwe. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî xweda bin.